Belê berdewamên bi we re, niha jî ez bêjim mêvanê min amade ye, Rojbaş hunermendê me yê hêja Sefqan Orkêş ji vir heta Amûdê. Roj baş Şêrîn, tu û guhdar û temaşevan tev di spas ji bo te hêvîdar im demek xweş li min hevdu borînin. Spas. Gelek spas ji bo te. Bi rastî em gelek dereng ketin ji ber ku niha biryar bû jî ku Rojbaş bê bi dawî anîn lê piştre hat bîra min ku demjimêr hatiye paşxistin li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê bi giştî niha tu di ser soza xwe hat şaştî ji alî min de bû li nehat bîra min Ku demjimêr hatiye guhertin. Ez careke din daxwaza lîborînê ji temaşevanan dikim û niha jî hunermendê me hêja Sefqan Orkêş bi me re ye. Hez dikim amaje jî bikim ku wê Sefqan bi me re berdewam be piştî heta demjimêr ku hûn hemî pirsyarê we bersiva we bide herwiha ku hemî stranan jî ji we re pêşkêş bike. Sefqan ez gelek kêfxweş im ku îro tu min re yî te Stûdya me tijî bêhna Amûdê kir. Niza çima wextê ez te dibînim gelek gulê endeko tên bîra min. Ez nizanim çima. Belkî şerê li Amûdê endeko çê dibe Şêrîn ji xwe timîn dibêje li Amûdê dibêjin divê pir cara hesabê sûkê malê li hevdû dernakev îro jî eynekê wilo bû. Temam ne kêmayî belkî hinkî di cudabûn navêna demê de heye ez kêfxweş im gelekî Şêrîn heger bine bê çi ana kesê ku bi me re ne li ser rûpelê tewasulê dikin strana bixwazin. Ji xwe hêvîdar im em demeke wilo xweş wilo bi sûd bi wens li gel hevdu bihorînin. Belê. Bi rastî ji destpêka program de me dest bi stranê te kiribû, me gelek stranê te pêşkêş kirin. Hevkarê min li kontrolê dibêjin me stran ji Sefqan re nehiştin lê maşallah Sefqan deryayeke ji awaz û stranan Sefqan karîbû ji bi çûkanî de xelkê bi xwe ve girê de bi wî dengê xwenî xweş û ruxsarê xwenî geş Bi rastî taybetmendîk te û em ê bêjin Şeyda jî ew kesê ku nizanin ku Sefqan û Şeyda bira ne. Destpêka we ji koma Orkêş bû lê ez berî wêna jî dizanim ku te bi komê Newrozên re te stranê xwe pêşkêş dikirin. Ez dixwazim bizanim çima we berdewamî nekir bi wê koma hanê re em ê vegerin destpêka te. Ew kom li ku maye, çima we berdewam nekir, karê we gelek serkeftî û xweş bû. Sax Rebbî Şêrîn ji xwe wek her tiştên xweş ci gelek caran dibêjin beravêtî dibe. Ew koma hanê jî wilo em em dikarin bêjin wek darekê ku şax jê çûn û şax vedane şaxê wê jî niha ez jî Distrêm yanî hîna jî navê min Sefqan Orkêş e û Şeyda Orkêş jî hîna jî ew naveya rakiriye ji xwe dijwar ew jî ew jî li Elmanyayê niha her yek ji me çû bi derekê di wek rewşa hunermendên ku hene kom tev dibe lav min şêrî tiştek li ser tişkî nema ez bawer dikim lê hîna têkiliya me bi hev re heye em ji hevdûr awaza çêdikin em peyva diçîn ji hevdûr do pêr bû Enwer bavê Arta Dijwar Naso ji min re helbestek şand. Me yanî me awaz kir ew bigere destarê jînê. Para me kurd ne ev e. Piştî hûrbûna rerînê êdî tê bi me bigere. Ev ya jî ez ana li ser kar dikim ku ez awaz bikim. Ji xwe berî awazayê hebû zihinkî guhertina tê çêkim. Lê ê min şêrîn wek te te got berî niha ez ji zarotiya xwe distirêm. Berî ku ez tevlî koma orkêş bibim bi 13 sala ez di koma agirî dimam. 13 sala di koma agirî dimam ji nib de ez tevlî koma orkêş bim. Grûpa biratî jî hebû berî wê. Me baş di koma dikar kiriye. Ji zarotiya xwe de hema heft heşt salî neh salî. Ez di koma distirêm û di kasêta jî distirêm wek te got. Ne ino tenê ez tevlî komê dibim, min di kasêta komê distira wek zarokekî dengekî biçûçik di nav komê de bû. Tembûra xwe nikaye bi raştê min tembûra xwe de tanî ser kursîkê min li ser kursîkê dûr lê dixist erê. Belê, belê. Bi rastî bandora wê yekê jî li ser te hebû ku tu ji temenekî gelkî biçûk tê derbasî warê hunerê bû, tu her wiha ji malbatek hunerî ye jî ku Tu birayê xwe Şeyda ji temenekî biçûk de hûn karê hunerê dikin. Albûma te ya dawî Hêvî Jiyan e ez dibêjim navê wêna. Eger tu ji me re behsî wêna bike ji çend strana pêk tê û ew stranê bêtir ku te dayî pêşiya xwe ku tê bike klîp yan jî te dest bi dirustkirina tu klîpan kiriye ji bo wê albûma xwe ya nû wek her car yan na? Ha, te qeyametek pirs ji min kirin Şêrîn, tu pirsekê. Ew yekem pirs jî ew hel albûma te yê jimare çend e? Ez bêjim piştî wê tenê yek albûmê te hebûn. Piştî ya komê. Wek kesayetî yanî wek ê me di do hebûn. Yek wek dibêjin bi ûdê re me albûmek çêkiribû û yek yek jî bi navê Nervîn hebû ev taybet bi min bû. Wekî din ji salên heştêyî de ez di koma distirêm bi stranekê bi didwa bi sê strana. Heyanî 90 heya 2006 a 2006 albomek taybet min derket bi navê Nervîn. Piştî wê 2011 min albomek di derxist ew jî wilo li gel ûdê tenê bû 11 stran derxistin ew. Ew niha ava nih jî heft track in yanî heft stran in. Ew jî bi navê Hêvî Jiyan e min ev nav hilbijart. Ji bo awazên wê, ji bo peyvên ku tê dinivîsandîne, ji xwe mamoste Mihemed Sîno stranek dayî min xweş ew stranek helbestê wî yanî yek jî Xalid Umer e. Ê din tev di ez li gor zakîra min ana tînî tê bîra min tev di helbestê min in û awaz jî ê min. Ji xwe awaz tev di min çêkirine. Me li vê derê li Qamişlo tomar kir li gel alîkariya Heyanî Şamê jî teban hebûn wek Şadî Carûr, Basim Salha bi me re lê xistin wan. Belê, evene navên gelekî mezin in di cîhana muzîkê de li Sûriyê bi giştî ne tenê Rojavayê Kurdistanê. Sefqan em ê stranekê em ê dest pê bikin. Bi rastî gerek Yekem gotin me dest bi stranekê kir. Vaya ji bo van kesê ku ev e nêzîkî du demjimêr in li hêviya te ne, tu stranekê ji me re pêşkêş bike. Ser çavan me ji stranê dixwazin şêrî tiştek wilo di bala we de heye ya ji Xwedê li kontrolê daxwaza Amûdê hêlîna dila dikin. Ser çavan. Eger tu amade. Amûdê hêlîna dila jî min ji kengî çêkiriye di ser 25 sala re çêbû. Sefa niha bû min çêkir ez ev strana hanê. Ji xwe awazê min in, helbest jî a Salih bavê Salar e. Silavê me jê re hene ana kî dike ana temaşe nek wê rojê bê temaşe bikin ser rûpelê wan. Amûdê hêlîna dêla jê re bimrim dayê bela ji kurda re bûye çêra ji dosta re bexçê gula. Amûdê hêlîna dêla jê re bimrim dayê bela ji kurda re bûye çêra ji dosta re bexçê gula. Sirabayê evîna te li dil kolaye navê te Perîşan mame ji bo te Amûdê hêlîna dila Sirabayê evîna te li dil kolaye navê te Perîşan mame ji bo te Amûdê hêlîna dila. Bûmerê wî Li ser riya bûme hêsir li ser dêma windayî maye windaye Amûdê hêlîna dila bûyerê wî li ser riya bûye hêsir li ser dêma windayî maye windaye. Amûdê hêlîna dila Amûdê hêlîna dila Jê re bijîm dayê bela Ji kurda re bûye çêra Ji dosta re bexçê gula. Erê wela tu her jê re bijî û tu ji bo her çar parçeyên Kurdistanê bijî dengê te her li dinyê be Sefqanê hêja dengekî pir xweş û geş. Ev e demek e tu di ragihandinê de kar dike Sefqan. Tu dezgehekî ragihandinê de kar dike her wiha dibêjim tu xwedan yek du program e eger ez ne şaş bim tu di rêveberiya wî dezgehî jî de kar dike. Ez hez dikim bizanim ew yek bandora wê li ser hunera te çi ye? Tu xwe bêtir jî li kwî de dibîne? Belê ji xwe Şêrîn me jiyanê dest pê kir. Te got yanî min bi zanebûn min got jê re bijîm dayê bela bi rastî ji ber ku em ji mirinê em off bûn serê heft salan. Malbatek nema şehîdekî wê tune yê. Em dixwazin êdî em ji welatê xwe re bijîn, em ji welatê xwe re hebin. Ji xwe Arta FM jî bi destpêka şoreşê re hat. Hevalê me Sîrwan silavê me jêr hene. Ev projeya hanê pêşkêş kir. Me jî bi rastî wexta ku huner û muzîk di radyo de pir kêfa min jêr hat. Min dî derfeta herî nêzîkî min e ku ez karibim tê di kar bikim ne wek avê ne wek ez mamosteyê medresê bûm xwe mamosteyê dibistanê dîrokê bûm tarîx xilas kirî li zanîngeha Helebê min heşt sala jî min tedrîs kirî ê min xwe tê nedît bi rastî. Ji loma wexta ku derfeta radyo çêbû dî dim karê xwe nî dibistanê sekinan ez hatim radyoyê bêtirî nêzîkî karê min e. Belkî ana yek grûb têkev bala wî di ino yanî belkî tade li muzîkê were yan jî tade li afirandina helbestan û awazan hebe. Em ez berovaj wê dibînim Arta FM wek pencereyekê bû ji bo min, wek şibakakê bû min karîbû tê di stranê xwe rojane gotibana bi şêweyekî zindî. Ez karîbûm têkiliya min bi kesên di warê muzîkê de kar dikin yanî wek dîdar û lîqa min bi hunermendên devera me dikir biçûk û mezin. Wekî di jî yanî deverek baş yanî me rolê mirtah hevalê me ne xelkê me ne ez mecbûrî koçberiyê nebûm ez li welatê xwe mam. Yanî ev tev di tiştin baş bûn ez bawer dikim. Lê timî ez dibêjim jî ez derece yek ez hunermend im yanî ez xwe li alî nivîsandinê û awaz û çêkirina awazê û gotina stranê dibînim. Ez yanî erêz ana vê derê li vê birê cîbicîker im yê dezgeha Arta FM lê û ne zehmet jî yanî bi rastî ne karekî wilo zehmetiya wê ji min re tune yê lê ez bêtir insan xwe li ku derê dibînim ez xwe bêtir li alî hunerê bêtir dibînim li alî stranê. Belê. Lê ez seyr dibînim ta niha yanî eger bibîn ew hunermendê ku derbasî warê ragihandinê bûn û bi taybet tu kesekî yanî me bêjin laşê te, rûyê te, her wiha dengê te û saza te tu dikari bi programekî gelek mezin rabe ta niha te ew yek dest pê nekiriye mîna wan ew programê em dibînin ku xelkê me li Bakurê Kurdistanê dikin wek ew programên Bardan hene û Fatê heye radibin û li ser şanoyê diçin û tên û dîlan dikin. Nizam ta niha de çi derfet nebûyî yan te hez nekiriye ku tişkî bi we re be? Ey wela Şêrîn derfeta wê yanî ana belkî yanî Di net sûret de çi xwest hunermend ji vê derê çûne mero net sûret de bi hevalê min li vir nemane. Kesek nemayî ku di komekê çê bike ji te re li ser dikekê dikaribe yan muhendisê deng ew ê karibe ji te re îdara wilo bike em nih li ser kar dikin ev heftiya pêşî ye ew ê nih komek me çê bibe komek me yî arta çê bibe ji şeş xorta pêk tê em ê karibin lê ew derfeta ku tu rabi ser dikê û cemûr hebe em li ser kar dikin em cîkî nih ji xwe re ava dikin areka. Cîkî ji arta xwe dikin ku bikaribin zemînek wilo çê bi ji bo di programekî wilo pêşkêş bike. Rastî wek te kerem kir niha gelek urûd jî tên ji hemû deverê tên eyn ji vî devera ku te got ji cêberdan bi xwe têkilî mer kirin ku Sefqan wek te kerem kir ku pir alîkarî dike em jî tevgera te zimanê te tîp te alîkariyê dike ku Belê wekû ragihankar ez wê yekê di te re dibînim yanî. Erê bi rastî ji min re derfet hat û bi perê pir jî û bi derfetek pirtir jî. Lê ême wek dilsozîkê bi dezgeha me re hevalê me ne em me berdûr mişwarek dest pê kirî em avabûnê dikin şêrîn. Ferq heyî di navêna tu cîkî ji xwe re bibîn tu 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 karekî wilo ferq heyî merov hevdû re cîkî wilo ava bike Belê wate mebesta te wefa. Îşallah nêzîk tê tiştekî wilo bibîn îşallah. Ji ber wefadariya te ji bo karê te tu dev jê bernade. Bi rastî hin komêntên xweş ji bo te hatine bi hezaran komênt tên lê ez dixwazim ya Jîn bixwînim Jîn Henîfê ji mala Henêyê ji Amûdeyê li Swêd dimîne dibêje ev saet û nîvek ez li bendî wî me divê stranekê ser navê min bêje her wiha hin kes jî mîna hevalek programê me heye Zozan Bedirxan perçe helbesek ji te re nîvisandibû li ser vê Ku hevdîtina hanê bi taybet lê mixabin ji ber destê min çû gelek spas Zozan eger tu karibe dûbare wê bişîne careke din ji me re wê perçe helbesta xwe. Jîn jî re em dikarin stranekê bêjin. Belê, gelek daxwaza strana xwezî jînek hatiye kirin. Ew jî navê jîn tê de heye eger tu ji me re pêşkêş bike. Çê dibe, çê dibe. Ji xwe strana xwezî jînek nû heba ji çar sal pênc sal e min nivîsandiye û min awaz jî kirî bi xwe. Wan him diyarî merva xwe jînê dikin. Ez qîzê bajarê me tev de em dibêjin em mervin. Silavê me jêr hene û ev ya li ser jiyanek wilo xweş bi hêvî ya înşeallah ku xewna me yî vê strana hanê de nêzîk pêk bike şêrîn. Xwezî jînek nû heba Sibeha kenê te ba Çavê te mala min ba Wê jiyanek xweştir ba Çavê te mala min ba Wê jiyanek xweştir ba De bikene yar bikene Ew kenê te besî min e Jiyan bi te dibişkive Kenê te kar Ya hingive jiyan bi te dibişkive Kenê te kan ya hingive. Bawer bike tu dem me bêyî te wez tu nem me. Bawer bike tu dem me bêyî te wez tu ne me Li ber siya bejna te tofûra bi xwe me. De bikene yar bikene ew kenê te besî min e jiyan bi te dibişkive kenê te kaniya hingive jiyan bi te dibişkive kenê te kaniya hingive. Carna tu dibî stran, carna dibî gulahan, carna li ber pencerê tu dimeşê. Lek rîha carna li ber pencerê tu dibeşê Lek rîha de bikene yar bikene ew kenê te besî min e jiyan bi te dibişkive kenê te ka Ya hingive jiyan bi te dibişkive Kenê te ka ya hingive. Gelek spas deng li dinyê be, stran û awaz û gotin gelekî xweş û li hev diguncin. Dengê te li dinyê be Sefqanê hêja. Hunermend Hêvîn Şêxê jî xwe ji bajarê Hesekê niha li Ewropa dimîne bi me re gelek silav û rêz Ji bo me şandine bi taybet ji bo te. Her wiha. Sax bi spas dikim. Hevalek min î hêja hêvî min jêr belkî di awazê wê di stranê di kar jî kirine silavê min jê re ne. Belê. Belê em berdewam in bi te re Sefxan ez hez dikim spasiya rêveberiya dezgehê me jî Radyo Rêbaz bikim ji ber ku bultena me ya demjimêr paş vexistin ji bo saet demjimêr du ew ê bê pêşkêşkirin. Ji bo ku ew xelkê ku li hêviya Sefqan mane bêtirî demjimêr û nîvekê du demjimêra ez bêjim li hêviya te mane. Ji bo ku ji te têr bibin gelek spasiya Rêveberiya Rêbaz FM dikim. Erê wela tu wan sax bi şêrîn ez jî spasiya wan dikim. Silavê min jî ji wan re hene û hêviya serkeftinê ji bo hemû programê wan. Sax be. Gelek spas ji bo te. Bi rastî lehiyek ji komênta tê. Ez daxwaza lîborînê dikim. Her carê komênt ji ber destê min dirin ji ber ku fişareke mezin heye li ser rûpelê. Hunermendê me yê hêja Sefqan pirsa min ew bû nêzîktirîn stranê te ji dilê te re Çi ye? Bi rastî pirseke zehmet e wek ku bavek bi jê bipirsin tu ji kîjan zarokê xwe hez dike. Lê gelek caran lê gelek caran taybet taybetiya stranekê heye li cem hunermendan. Wellahî Şêrîn her yanî ê min pirtirîn stranê min min helbestê wê jî nivîsandine. Ji loma jî her helbestekê êm ez ne helbestvan im yanî ez xwe nabînim helbestvan ez dewawîna çêkim ez stranê xwe re dinivîsînim û ji dostna re dinivîsînim yanî. Îcar ji loma her bûyerekê êm ez ji wer dinivîsîm. Ew bûyera hanê cîkî wênî ekîd yanî giring li cem me heye. Yanî tev dilba me xweş in, tev dilba me herkê bîranînek min pê re heye. Lê ji stranê min ê ku ez nikarim temam bikim wan, ez bi carê temam nekir yanî ez strana a hêvî jiyan e, bi min giran e ku dûrî te herim. Yanî ez dibêm li kêmayî di vê dema hanê dûr ez pir pê dêşim ev strana hanê. Belê, belê. Hêvî dikin tu tê êşa nebîne. Sefqan tu stranên klasîk û nûjen dibêje, stranê yê guhdarîkirinê yên min bijin navê wan dibêjin wan semahî tu distrê her wiha dikare govendekê jî bigerîne gelek caran stranên sivik û ê dîlanê jî tu distrê. Ew yek tu hemî awayên stranê tu dikare bisirê ew yek bi rahênanê tê bi tedrîbê tê yan jî tiştekî suriştî ye xwezayî ye ji cem Xwedê ye. Şêrîn, Eveya ekîd ekîd bi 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 rahênanê tê wek te got bi tedrîbê tê bi mumaresa zêde dimîne bi proveyê ji tecrûba însan ezmûna wî tê ji ezberkirin ji berkirina wî ji guhdana wî tê yanî ana ê min ji zarotiya xwe dikim ji te re got strêm ez ti carî neçûm li daweta nestire yanî dawet yanî yanî rêzgirtina min ji her kesî hemû hunermendî re heye lê ê min bi xwe Hunera min ne a govendê ye, ne a daweta ye. Lê ez karim wê jî bêjim. Ji ber ku min ji ber kirî giring e ku ez bêjim ji Kaniya Resen, min ji Usivê Çelebî, min ji ji wan kesên yanî ji ji devê kaniyê min girtiye. Ji bo ku ez zanibim yanî tenê ji bo ku xurtbûnê wek bi erebî dibê tesqîl yanî. Wekî dî jî lê stranê min ez min muzîk xwendiye, min li cem Doktor Hemed Ezîz Zaza xwendiye aleta Kemanê, instrumenta kemanê, min opera xwendî li Mehad Elî, musîqa Meheda Bilinda muzîkê, min demekê baş li cem hevala xwe Mizgîn ji min re sisna ekanî fetrakê min diçûn, yanî çend derzekî wê jî hazir bûm. Wekî din ez min ji devê diya xwe gelek girtî folklor, yanî Ez baş li ser xebitîm heyanî ge ez karibim hemû şêwî hemû rengî karibim bê bistirêm. Belê. Dikarim bêjim tu bêtir ji klasîk hez dike. Ez gelek caran dibînim jî tu mewalên kevin distirê. Bêjim te Stranên Rifetê Darî jî te ew mewalên gelekî zehmet min dîte strayê, tu Helîma distrê, bi vê boneyê jî em dixwazin tu ji me re mewalekî ji vanê floklor jî eger tu karibe pêşkêş bike, eger dengê te alîkar be. Belê. Ji xwe ez ê tama te got Helîmê ez ê Helîmê bêjim. Belê. Ji ber ez dizanim Herêma Kurdistanê pir ji Mihemed Arifê Cizrawî hez dikin. Ez karim çend strana bêjim li gor min derfeta demê we. Belê. Ez ê. Were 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 Wer halî me ye. Were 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 were. War halî me ye. Halîm Rebben go kiraso ye lê jale şîne ye. Helîmê min got xelkê dayalê ye lê min şêrînê. Zozanê mala Mihemed Elî Begê şîn bûne di em biçînê. Helîm Rebî çûme tara jorî. Helîma min lê tenûr dawa. Hatin tara navî. Helîma min lê mebrûm dawa. Hatim tara sîsya xwarê xwarê xwarê. Lê bi çavê xwe dî Helîma min rîhan av dawa. Heçê sîng û ber û bedenê Helîma min nedîtiye gundîno lo lo. Ew bê mirad e De were were Helîmê were. Li deşta Mêrdînê şîn bûye lê ji min û te re. Ji xwe stran dirêj jî şêrîn. Belê bi rastî bêhna dengê hunermend hunermendê resen yê vê stranê ji dengê te tê. Gelek spasiya te dikim bo vê hilbijartinê. Rastî hinek qerebaliq li ser komenta çêbûye dibêje hûn xelkê Amûdê xwe bi xwe û me bûnî yek. Bi rastî erê ez ji Amûdê me lê ev cara yekê ye ez mêvandariya hunermendekî ji Amûdê dikim. Heta niha hilnekeftibû ev salek ev program li dar e. Ev cara yekê ye hûn ser me hisêb dikin de bila hûn bin yek. Belê bi rastî bêtir şansê min yanî îro tenê ji min li hev hat ku kesek hunermend ji Amûdê min re berî niha ji Hesekê, ji Dêrikê, Ji gelek cihan her wiha raserî me bi şer hatine dibêje stran ji bo jîn gotî û ji bo Helîma, Helîma jî hevala me heye ser layfê dibêje mey dibêje divê stranke ji bo min jî dibêje. Bi rastî huner huner hunermendê me milkê her çar parçeyên Kurdistanê ne tenê bajarek û di duwan. Sefqan Te pêşbînî dikir ku rojek bê dema destpêkê de ku rojek bê tu her derbasî otomobîlekê bibe yan jî tu kenalekê biguhere yan jî li ser sosyal medya niha jî înternetê kiriye ber dest her mirovek bûye menbera wî yan TVya wî taybet heye Facebook wî TVyek taybet bi her mirovekî te pêşbînî dikir rojek bê tu ho xwe bibîne wêneya te yan stranên te dengê te ho li ber dest. Dizanî Şêrîn ez wilo vekirî ez diaxivim. Bi rastî ez zarok bûm biçûçik bûm jî wexta ez wilo neh dihatim. Wê çaxê hunermend Şivan Perwer naskirî bû ser asta her çar parçeyê Kurdistanê û heya ana jî silavê me jêr hene bûn. Ji xwe ê min jî wilo yanî her insanekî wilo li ber çavê xwe digirî yanî karibe bêtir xidmetê bike ji hunerê re, bêtir xidmeta xelkê xwe bike, bêtir xwe xwe li kû derê dibîne. Bi rastî ê min jî Divê insan bi çavê xwe binere wilo yê ez jî yanî ez hunermendê deng baş pir in ê ku awazan çê dikin pir in peyvên xweş dibijêrin deytînin pir in lê ez jî ez yanî ez xewna min ew e ku ez li her wek te ana kerem kir ez li nav xelkê xwe werim guhdarkirin. Mixabin gelek cara sînor hene yanî wek tu bêjî heta televîzyon wê zehmet be ji ber Ku tu ji mucerred tu bistirê, ku tu ji aliyekî re nestirê. Yanî ku tu ne hevalê aliyekî bi te nahesibîne ê xwe û ê me jî em xwe dibînin ê hemû televîzyonên xwe Gelek hunermendan ev yek tecawuz kiriye niha dengê te li hemû kenalan tê bihîstin ez dibêjim. Belê. Rast e lê hîna jî hîna jî carna jê pirsgirêk mir derbas dibin wekû hunermend heke ne mir derbas dibe hevalî mir derbas dibe. Hêvîdar im ew sînorana jî nemînin ew derfetana pêşiya hemû hunermend hebe lê ser sosyal medya ez bawer dikim baş dengên bela bûye baş stranê min jî çêbûne û tên hezkirin Xwedê şêrîn wek bêraz û sirrê vê Mana min li vê derê jî ev hezkirina hanê ye û em dibînin yanî em berhemê wê jî dibînin li ber çava li hundir û derveyî welat. Ez spasiya Xwedayê Dovan dikim, spasiya piştgiriya dostên wek te jî dikim hazir aneka ji vê sibê dilbendî me ne. Ev jî nîşana hezkirinê ye û ev jî li cem me hêjayî malê dinyayê. Ez bawer dikim tiştê ez giyamê pir baş e lê em hîna jî dixwazin xidmetê bikin yanî însan ne timî ji mesleha xwe re digere timî bê willa ka heyat çi derecê ez ê werim guhdarkirin. Ez dibêjim Gite ji dil çêke ji bo xelkên xwe. Wexta ez ê ji bo xelkê xwe ne mana wê ez ê ji bo kehrebê û avê û sînor û şer ez ê çêkim. Wexta tu ji evînekê resend yanî wexta gi gi yek di mobayla min de ne çêtir gi yanî ma eno muzîk zimanê cîhanê ez ne muxtelif im di vê yeka hanê de lê wexta ê me jî hunermendê me jî hezkirinê re bistirê yanî li me guhdar bikin sibeha ji bedêla dengê filan ya filanê li dengê me guhdar bikin radyo me dewlemend in bi strana Xort û qîzê me dewlemend bin, dikarib wî hestê hanê ji wan bikin nameyek. Yanî ev hêjayî malê dinyayê ji hêvîdar im em karibin di vî warê hanê di hîn bêtir kar bikin. Em ne giyan talî lê ji Allah me hîna jî bêtir belav bin tumuhê me ji lorî kirin. Baş e Sefxan em em li we guhdarî dikin. Gelo hûn li kê guhdarî dikin? Niha tu nav otomobîla te yan li malê tu li kê guhdarî dikî? Walla ê me ez bêtir li klasîk guhdar dikim Şêrîn. Belê, ew yek têbînî kir, di seredanê me de ji bo mala we her dem stranê Erdewan hebûn, yê Tehsîn Taha hebûn, Mihemed Şêxo. Eyaz û Tehsîn Taha û Erdewan û li cem me jî wek te got te kerem kir Rifetê Îdarî, Demir Elî, yanî Şakir û ê din û ê din hunera her çar perçeyê Kurdistanê em lê guhdar dikin û ne bi zimanekî tenê li klasîk li muzîkê tenê jî guhdar dikin bêyî stran jî Yanî projeya min êm wek awazdaner jî wek dabeşkirina muzîkê Munsî deng jî ez kar dikim Şêrîn. Min raştî şebeşî îca înşeallah min biwefqin şebeşekî de ma yek sor derket baş. Em Sefxan yanî erkekî girantir jî ser milê kesên wek te hene ku dengê wan alîkar e bi van mewalan re ê wek me got me behsî Rifet kir. Rifetê Darî ez nizanim li jiyanê mayî yan na ez bawer nakim. Dilovaniya Xwedê bavê Lazim çûye ber Maye çûye ber dilovaniya Xwedê belê. Ew xalê min e ha. Darê xalanê me ne bes ez nizanim çawa. Di erkek ser milê we heye ku hûn van strana biparêzin ji windabûnê û hûn karibin bi gotinên nû, bi awayekî nû hûn careke din jî hûn bihêlin ev huner bimîne. Wela projeyek kûlo heye Şêrîn ji bo me heye, ji bo gelek hunermendan jî heye. Ji xwe do pêrê hanê hunermend Seîd Gabarî jî ev yeka anî got ser 600 stranî re hunermendê gi dengê wan alîkar in gerek wek te golê haydar bibin. Êm xwe projeyek me heye ji bo nûkirina stranên rehmetiyê Tehsîn Taha û ê Nemir Mihemed Şêxo. Ji ber ew tromarkirina wan ne di yanî astek baş de bû yanî bi misecelakê li malê dadigirtin ji loma jî carna diqetê carna dilefirê ew nusxa hanê Mayê eyn ew cûtina hanê tê dimayê. Em karin nih bikin gelek dostê wek te wilo kerem kirin û yanî dengê te nêzîkî vî hestê hanê dikarin nih bike van stranê hanê him dibî ji bo bîranîna wan kesa jî him ev berhemana ji bo şêweyekî zelaltir werin guhdarkirin. Îca em li ser vê yeka hanê kar dikin yanî hêvîdar im nêzîk û derfet jî baştir bibe. Mukilif Şêrîn gelekî yanî bisewirîn ger projeyek hebû me me sed stranê 50 stranê rehmetiyê Mihemed Şêxo û 50 stranê rehmetiyê Tehsîn Taha min nih kiriba sed stran 300 hezar dolar dikelifî. Yanî mîzanîk pir jêr lazim e. Ku tu tiştekî baqij tomar bike serê tu ji ber bilind be tu tiştekî yanî layiqî stranê hanê be Îcarê em li ser kar dikin inşallah tê nêzîk tiştna baş bibîzin. Hêvîdar im aliyên pêwendîdar alîkar bin bi we re her wiha hunermendên ku dikarin alîkariyê di vî warî de bikin jî alîkar bin bi we re di vî projeyê pîroz de. Sefqan niha ez bijim tembûr nav destê te însan baxleme ye hemî ji min ve ne diyar e. Tembûr, tembûr. Ez jî xwe bikim zîrek. Ji bilî tembûrê tu çi amêrên muzîkê dizane? Ez bêjim tu erbanê jî dizane û nayî ez zanim bilûr. Ha Şêrîn wela me me wek xwendin me keman xwendiye kemen esroka kemencê. Em ez li bilûrê jî dixînim. Teqrîben heya belkî berî du sê salan jî ê Piştî rehmetiyê Ebdurehman Dirê'î çû ber dovaniya Xwedê ez bi tenê bûm min li bilûrê dixist yanî çê hunermendekî li Rojava heba. Bixwesta bilûrê bi kar bîne dişandin dû min li vir ba heya Helebê. Ez li bilûrê jî dixînim, ez li zirnê jî dixînim, ez li mey dixim qernete. Yanî aletê nefxî bi şekil am ez ez dikim. Li ewdê dixim, cimbişê dixim, ez li erbanê wek te kerem kir. Yanî aletê ketin nav destê min de hema êgir peyda bûn dema ez fêrî muzîkê dibûm tev ez baş lê dixînim yanî û alet natewil yanî ana belkî êkî di vî warî dikar dike Gel alavek muzîkê xîne li enstrûmentekê xîne wê karibe tev yanî hesanê jê re. Lê ême ez çend sal çêbû ev teqrîba sîh sal bêtir jî çêbûye li van aleta dixînim ev piçikî baş tiliyên baş ser dimeşin yanî. Lê ûd ez gelkî ser mirtah im ûd gelekî wilo wexta ez pêr distirêm yanî wilo ez çavê xwe digirim bê gil perda binerim bê gil destê xwe binerim. Na wate te got ûd û tembûr jî wa li nav destê te ye, bexleme jî her tembûr e mane. Tu dizanî cimb û şêxî jî xêne wate ev e amêrên ê weterî yên bi têl evana hemî tu dizane û erbane û te ekîd jî tu zane dirbekê îqaê jî tu dizane. Belê û bilûr belê. Yanî tam ez karim stranekê çê bikim bê ku ji kesî re bêm. Belê. Belê. Bera kes guhdarî jî neke. Xwe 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 çê bikin. Belê. Her bijî bo te bi rastî bi rastî tiştekî pir ciwan e, tiştekî pir xweş e. Ez dixwazim em niha jî em li stranekê guhdarî bikin lê ez daxwaza lîborînê ji temaşevanan dikim. Çi komentê we tiştekî we li ber destê min nemayî ji ber bi rastî ji ber dirêjbûna dema program ev roj demjimêr 11 bi dema Hewlêrê de em bi we re ne. Ti çêrç şehn nav mobaylê de nema ku ez we bibînim. Hêvîdar im hevkarê min karibin mobaylekê bigihînin destê min ku ez jî komenta bibînin yan jî li kontrolê komenta bigihînin min. Sefqan em stranekê ji te guhdarî bikin tu ji me re hilbijêre. Şêrîn ana me behsa nûkirina strana kir. Nizanim ez Tehsîn bêjim, niza ez Mihemed Şêxo bêjim, hema tu bê kîjan ê bêzê bêjim. Tu bê Bi Xwedê ez bêjim tu Mihemed Şêxo hatiye xwestin, ji ber wê yekê jî tu Mihemed Şêxo ji me re bêje baştir e. Ez bêjim mey xwestibû, mey Yûsif. Ğem û xeyalê te wez revandin. Çol û bêlana te wez gerandin. Ji ber te sotin Te wez şewandin Bayê vîna te wez hejandin Bayê vîna te wez hejandin. Ez dildarê rûwê di sîngê de me. Çeleng û çakî ez mêvanê te me. Û ji ber fermana. Te heleste me Sund bê serê te Te wez hela bê Were were nik min rûne. Hêstene bînin Em ê dema li gêrîne Em ê wexta li gêrîne Eger rojê hêstene bînin Em ê dema li gêrîne Em ê wexta li gêrîne. Were were reng esmerê Wey kulîka li pencerê Were were reng esmerê Kulîka li pencerê Şev û rojên xeyalê de Dil û hinav hatin derê Dil û hinav hatin derê Û şev û rojê xeyalê de Dil û hinav hatin derê Dil û hinav hatin derê. Belê temaşevan û guhdarên me em berdewam in bi we re. Her wiha mêvanê me hunermend Sefqan Orkêş bi me re ye wekû hûn dibînin. Sefqan ez nizanim du mijar hene ez dixwazim behsa wan bikim. Yekem te piçek te riya min birî te te got ez ne helbestvan im. Tu bêhtiriya stranên te û Şeyda ez dibêjim te nîvisandine. Te bi awayekî serkeftî jî ew helbest dirust kirine. Bêtir tu giringiyê didi çi di dema tu wan helbestan dirêse, tu bêtir guh dide ku guncaw bin li gel awayê strana we. Nizanim ew ezmûneya eger tu ji min behs bike, behsa nivîsandina helbestên strana û tu tenê helbestên strana dinivîsînî jî yan jî bi giştî tu dinivîsîne. Ji ber bi rastî hejmareke mezin heye ji stranên ku bi helbestê te ne. Şêrîn ew Bedî Zeman hebû, Bedî Zeman li Medanî. Ji vê ku te çi xwendiye? Îca wî jî digot min ji Quranê pêv nexwendiye. Îca ez jî dibêjim yanî tiştê min xwendiye min zêde helbest nexwendiye bi rastî. Bêtir me dema ku me kar dikir yanî dema erdê me hebû me di bexça de kar dikir di şênkayê de avdan me dikir. Timî kitêba Melayê Zîrî min re bû û aletê min ê muzîkê min re bûn. Tembûra min re bû ya ewd ya keman bû, bilûra min re bû. Fe tiştê hatî ji wê kitêba anê hatî. Bi rastî min pir jê xwendî. Bi dehbare, sîhbare min ez lê vegeriyam yanî. Min pir ji Melayê Zîrî xwendiye. Ji loma jî ez dibêjim heger serkeftinek min di nivîsandinê de hebe belkî bandora wî kesê anê li min hatibe ji Yanî carna jê Xwedê ji me roj çê dikirê û li hevdû tîne. Ê min jî bêyî ku ez dîrase bi yanî min çû Melayê Zîrî xwend ê qimet li here min yanî bi cora sêgoşeyê ê nivîsandina kurdî de ez êm wî dibînim. Ji ber piştî wê cem min jin kadir xwend di van salê dawî de. Şêrîn ez guh nadim ti tiştî wellahî guh didim dengê hestê xwe û dilê xwe yanî. Divê ez jê razî bim, bi wî çavî lê binerim, ez piştî xilas dikim carkê diwazê derim hela min çi nivîsandiye, hela ez jê razî me, ji hundirê min derketiye yan yan jî hema wilo min li hevdu aniye. Li hevdu anîn şêrîn pir sehl e, pir sehl e yanî ana bilkî giye kevil pêşiya min rûnê em li hevdu bînin, îştexaliya ez heya du rojan nasekinim. Yanî ew him jî ji hingî min filklor ji ber kiriye û him jî ji berkirina stranê pir feçêkirina helbestê li cem bûye a wilo yanî a wek Meselen yarê bi te dî bilbin darê sibê nîro êvarê civîra min arê yanî ev ji vî şiklê yanê ne tiştek yanî ve. Lê ew stranê wek te kerem kir ew ê dibin proje ew ê dibin stran hem ji bo Şeyda bi yan jî ji bo Sefqan bi ya ji bo heval me bi. Ewana ez li ser baş rûdinêm û gelekî guh didim dengê dilê xwe dengê hest hela vî heya çi derecê ez wê dibînim rast rast bi min rî yanî. Bi sedê strana bi sedê helbesta şêrîn min çê kirî û di mobaylê de min ji bîr kirine çûyê jî ez nizanim ne giheyê tune yanî ji bîr kirî. Dost in carna tînin bîra min, carna stranên min dost tînin bîra min. Lê bêtir ez stranê Heya Şeydar çê dikim bi rastî kezeba min reş dibe. Ji ber ew jê nerazî gelekî ji strana nerazî ye. Gelekî tedîlê dixe ser di heya gi stranê dibêje wek te kerem kir bêtirê stranê Şeyda min jê çê kirin yanî. Û ê min jî xwe serê sedî not bêtir stranê min ez ji xwe dinivîsim û ez didim hunermenda jî bi rastî dost û hevalê min Nikar Şeyda ji helbestekê kamil cumlakê tenê bi dilê wî nayê dibêje tu jêr ser birêsim. Bele bi rastî Şeyda soz dayî me demek nêzîk di bi me re be. Gelek cara Şêrîn ez ez jêr meqte'ekê dinivîsînim û ca dibê kama te stran xilas nekir ya xîvan bi awaz kir min çê kir dîku meqte'ek di doz nivîsîn wîna di doz sê mane divê xîvan min dayî cê muhendisê sotê deng bi xistî tescîlê di maka îca di şeva wê de stranek di don êm taqetek wilo li cem me heye yanî giz dikevim wilo yanî ge kerê min dikeve heriyê de ez cî di xilas dikim fem Ê me re di şevekê de stranê di doyê jî xelas dikim ez vîvan xelas kir jî yanî giz dikevim wilo tengayê de pir baş tişt mir derdikevin. Ji loma jî yanî bi hedes re bi bûyer re gelek caran tişt mir derdikevin. Ez çilo pê bandor dibim ez herîs im ez li kû derê bim ez binivîsîm ya bi deng bi tomar bikim dû da li ser kar dikim yanî tekûz dikim. Bêjin çi wilo ez wêlo bi rover dikim. Niha jî Şeyda ew jî neçar bû berê xwe da Ewropa dûrbûn ji Şeyda bandora wê na li ser te hûn wek cêwiya bûn hûn gelkî bi hev girêdayî bûn bi rastî hûn wek ew kevokên cot bê hevdû jî nexweş şikin jî bi rastî nizanim bandora vê yekê li ser te çawa ye te çawa wergirt. Te strana min î pirs dîtî belkî ewa her tişt li te dipirse. Him jê kirina rehmetiya cam û him jî jê wilo çûna Şeyda hişt ez vê strana hanê binivîsînim. Bandora wê kî li ser mirov heye ez ana dibêjim wilo kel têm yanî lê Şêrîn nizanim spasiya kesê ku WhatsApp çêkiriye Skype çêkiriye erê welleh dûrbûn nemayê dizanê ez wek ana birakî min heye Amir li Amûdê yî li nêzîkî mala min e. Û Şeyda dervey bi sûnd ez wek bi Şeyda re têkiliyê dikim û tewasilê dikim wî dibînim û ew exbarê me zanim ez exbarê wî zanim ez ê Amrê cîranê xwe nizanim. Yanî wilo ew li ser me xefifî gelekî ev yek ahanê. Belê bi rastî ev ev enternetê gelekî dinya biçûk kiriye û karime bigihîne hevdû lê tekîd bi hinek taybet heye ji dîtina rastî xwe re te bi xwe mijar anî bi rastî min nedixwest ez vê pirsê bikim jî lê dibêjim 2018 ne sala te bû saleke pir zehmet bû ser malbata we ez bêjim te dayik û babê xwe herdûk di vê salê de ji dest dan herdû çûn ber dilovaniya Xwedê sed rehm û dilovanî ji bo herdûkan ew jî min kesên me bi nêzîk de me wan nas kir mala we herdem vekirî bû ji bo hemî kesan Hemî kesê ku pêwendiya wana bi hunerê hebe yan jî bi nîvsandinê hebe yan jî bi welatperweriyê hebe tim deriyê we vekirî bû, deriyê we nedihat girtin. Mala we mala hemî kesî bû. Ew her du kesana silavek biçûk dikirin li wan mêvana û pêşwazî dikirin û bi dilekî xweş mirov derbasî mala Şeyda û Sefqan dibû. Du kesin gelek pîroz bûn. Te di salekê de we wan ji dest da. Erê wele çilo bi. Rehmel dê bavê te jî bi ji xwe çû ber dilovaniya Xwedê di salekê de ew jî û ji qewla te be. Şeyda jî him di wê salê de çû. Îcarê timî dibêjim Şêrîn timî mero êşa xêrî xwe dibîne. Êşa mirov mirov sivik dibe. Ê me jî me li derdora xwe yanî nerîbê 40 Sûriyê çêdibe bi rastî. Çîrokê hevalê me hene Şêrîn. Dostaniya me bi xelkên Helebê re hebû, bi xelkê Humus re hebû, bi xelkê Şamê re hebû. Me bevdûr li zanîngeha xwendibû, me bevdûr eskerî kiribû. Yanî dostê me hebûn. Yanî çîrokê wan me bihîstin bi rastî ê me bi me sivik bûn û tu bike nekî jî koç bi. Yanî her mirovek ilek ille û êş di jiyana wî de hebe. Lê ez hêvîdar im ku êşa herî mezin ev bû li vê derê bisekine, li sînorê êşê li vê derê bi, sînorê şer li vê derê bi, devera me êdî Em jî ber xwe bibînin hinkî bi rastî jî nîşanên berxwedîtinê jî hene yanî bayê hêdî hêdî devera me jî baş dibe bi rastî heyat radeyekê aram e ji bo vê jî em Hêvîdara aramiyê ji bo dilê hemî mirovan dixwazim. Hejar Têlo bi me re yê dibêje ez dixwazim tu behsî îcazê bike yan ku te di roja bîranîna Cegerxwîn de stendibû ez nizanim diyar e çîrokek xweş e yê li dû vê gotinê nizanim. Ez şêrî em ez dixwaz ê Quwatxasa bûm muderrib bûm Quwatxasa em ji eskeriyê gola bîranîna Seydayê Tîrêj bû rehma Xwedê lê be. Em çûn Qamişlo gola bîranîna wî ye salvegera wî ye. Walla ez jî em çûn ez û Dijwar Naso bûm di koma orkêş de bûm Dijwar got Xwedê Sefqan şixulekî me heye deka her Te her tu ji mû şeyda û ji te te her xeyo her tu çend strana bêj wer. Wella em derketin ser sehneyê û xelk tije bûn şêrîn. Wilo weşana zindî çêbû di riya înternetê re Enwer lê nerî. Tiştê Enwer ji Amûdê siyara girt hat giya cem bavê Arta Enwer nas û silavê min jê re. Giya wê dekê giya ser min wî jî rahişt laqit û me stira ê Qamişlo giş hat şêrîn me di hewşekê teng çêkiribû bi dizî elesas. Û kê li ser înternetê dît û kê bihîst û hat. Bû eyda Nîrozên Qamişlo ew tara ke em lê bûn. Û me dî ji nivkê di êmê hinek qîz û xortan ku sefqan war em sûreta ter bigirin me bi dawî kir û em in dewlê muhaceme kir, em dewlê êrîş kir. Her kê bi cîkî direviya, ê min jî ez çûm min hewşa kêlekê hinek xort û qîzan ku war sûret mer bigirin. Got ter bi qirka Enwer girtin. Ew Enwer şans û wî ji vê yekê gelek hebû maşallah. Te bi xwe leîba digirin zane ew jî em reva xwe Niha te behs kir wê li wê de li Elmanyayê bigirin. Îcar çi çêbû şêrîn çîroka xweş em hatin malê piştî wê Enwer ne navê min da hema ji ber xwe got navî Ehmed e. Îcar navê Şeyda ye bi ra Ehmed e ê min Mihemed e. Kirin ew ê distira kî bû ew ê dinya xira kir li ser mesrehê kî bû wella jêr dibê Enwer hema ji bo xwe xelas kir hema navekî dibêje dibê Ehmed lê navê Ehmed û Mihemed pir in Ebdo û Ebdilqadir Bû sibe min got yadê me got min e Enwer bê hemdî xwe nav dayî ez Şeyda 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 wê ez jî Mihemed im bê hemdî xwe gotî Ehmed min e gihatin Subhanallah got li min pirsîn tu nebê li malê ha ez heya ji xwe rêkê bînim ez herim Şamê dîsa wela ê emin jî tê ber derî dibê ka wêno Ehmed ji cam re dibê cam bi erebî nizan rehma Xwedê lê be dibê la wela Ehmed ne li malê Mihemed li malê ban min kir ez derketim ber devê derî wela ban min kir tî zan emnê Sûrî bi pera dihat kirîne. Ji min got wêno axûk Ehmed wê axî min got welleh ne Ehmed stirayî welleh min stirayî. Ca di zena wî de zilo xwe fedayî birê xwe dikim yanî bi gepê min girt got xaf ela axûk xelas guman de stirayî fîşî axî min got welleh te min girt min girt te min negirt ez çûm. Welleh bilfi'l jî em çûn eskeriya xwe û ca li wê derê dabtê emin ban min kir got Ebû Ramadan şû sawê got teqrîr dû tatî vê de yaxî min got înşallah gotin muzahare çêbûyî dinya xirab bûyî got erê welleh wilo dan yaxî min got giş wilo dawetek me distiran lê gotin civatek bû Xwedê derbas bû ez şansê min heye ji vî aliyê hanê de. Carê emir min negirtî ji bo wilo ê min. Bes Enwer û Şeyda têra xwe yanî. Şebaba dîtî. Belê. Hêvîdar im tu nebîne ew jî xwe xelas kirin. Bi rastî Enwer gelkî raserî vê yekê de ci hemî aliyan de hêviya jiyaneke aram û xweştir di niha li jê re dixwazim. Gelek daxwaza stranekê ser Dêrikê ji te dikin. Ehlê Dêrikê Dixwazin para xwe ji te dixwazin Sefqan. Wala ez ê ji wan re Dêrikê me stranek çêkiriye. Ewa ev e Cezîrê ev e. Min bi erebî û kurdî û suryanî çêkiriye. Lê ez ê ji wan re heyran caro bêjim ew bêtir a devera Dêrikê ye. Çi nerîna te çêjin? Baş im heyran bêjim. Pir baş e. Bi rastî te ji Kobanê û Efrînê ristirayê û te ji Amûdê ristirayê ew bajarên mayî înca mafê xwe ji te dixwazin. Di rojên bê de, di albûmê bê de ku tu karibe yan jî Awayekî singil. Tu ji wan stranekê amade bike niha jî stranekê Heyran Caro bi rastî xweştirîn stran e ji flklorê Dêrik û devera Koçerat em ê ji dengê te lê guhdarî bikin. Ez gozelê gozelxanê Heyran te nakirasekî lolo bigitanê Semyana serê lawan û xîzanê Semyana serê lawan û qîzanê Hay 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 Heyran jaro Lolom gozê kulkê te dimirêm Hay hay Heyran jaro bi gozê kulikê te dê yê mirê. Heyran çavê reş û belekê lê sibhanî nagirê. Yarikê vî zemanî de wer dostên Wey qelb û dilê xwe kafirên. Hay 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 Heyla min got te keçikokê li te keçînê. Heyran min got memikekê ser hêlînê. Zozan xweşên wey delalê ez û tu diçînê. mazî çinî xwe zinara bernedaye la min Heyran jaro min got ger tu mazî çinî xwe zinara bernedaye. Heyran min got heger tu bi heval û hogirî tu bi xwedekê qet silavê li min Nede eger tu bê heval û hogirî wir serdana sîngûbirî me evdala Xwedê ye. Heya goro xwe min û delalî kêm berdê jalî qublet ey jaro. Ey jaroyê me bila xêr hatî lo heyranê min oy. Hay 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 Narîn hey narîn hey narîn hey narîn Delalê hey narîn hey eyşê Dawet geriya li perê hewşê Gundî Hûn werin rewşê. Narîka çiyayê wey hey narîn hey narîn delala Çiyayê hey eyşê Nav gul û gîhayê Wey narîn hey narîn Nav gul û gîhayê Wey eyşê. Ay tew tew wek ku xelkê nîvisandiye. Bi rastî te em birin nava Dêrikê û ew wêneyên Dêrikê jî dihatin nemayîşkirin li ser ekranê. Bi rastî ev heyran caro bi taybet û ev cûre muzîka ku ji wê deverê tê, devera Koçerat, taybetmendîk wênî gelek mezin heye. Nizanim çi hesta li cem mirov dilivîne. Tu hest dike sibeha û qeymax û hingiv û Ew wêneya pezê ku tên ji bêriyê nizam wêneyên wêneyên wê deverê gelkî tîni ber çavê me rû. Her her muzîkek û girêdana wê bi devera wêna jî bi rastî taybetmendîk wênî pir heye. Sefqan Evîndar Eîdê ji Ferensa bi me re ye. Dibêjim ew jî Amûdiyê me yê wî jî daxwaza stranekê kiriye diyarî hemî Kesûkarên xwe, malbata xwe li Amûdê dike. Her wiha Hejar Têlo daxwaza strana Ez qurbana wan çava bim kiriye. Mey Yûsif gelkî rij de ji bo stranekê ji bo Qamişlo dixwaze. Bi rastî strana careke din Zalimê jî hatiye xwestin gelek caran. Îcar tê çi ji xwe re hilbijêre ez nizanim. Ama ez ji talî dest pê bikim. Ji careke dî Zalimê de. Belê. Ez xwe strana careke dî zalimê awaz û peyvê wê ê hevalê min Memo Seydan silavê min jêr hene ez bawer dikim wana li Ewropa ye gerek. Belê weya Siûd Elî xwestiye bi rastî û gelek kesan jî xwestiye lê navê li ber destê min Siûd Elî ye. Temam em diyarî wî dikin ji xwe diyarî temaşevana û guhdara tev da dikin. Ka. Careke dîn zalimê Pişta xwe bi min da kir Ez kirim zindanek tarî û dergehê wê asê kir Careke dîn zalimê zalimê Pişta xwe bi min da kir Ez kirim zindanek tarî û dergehê wê asê kir. Ma tu ji Xwedê natirsî te dilê min birîn kir. Şîn û xem li min civandin ken ji ser lêvê min bir. Ma tu ji Xwedê natirsî te dilê min birîn kir. Şîn û xem li min civandin ken ji ser lêvê min bir. Ax ken ji ser lêvê min bir. Ma tu natirsî ji baranê Go ji dil te hêlîne Qet natirsî ji dewranê Dil ji te re nehêlîne Ma tu natirsî ji baranê Go ji dil te hêlîne. Qet natirsî ji dewranê cî ji te re nehêlîne. Û tu bi serê xwe digerî û hayê te ji me tune. Ez û hezaran li ba te weke yek ji me tune. Tu bi serê xwe digerî û hayê te ji me tune. Ez û hezaran li ba te weke yek ji me tune. Ax weke yek ji me tune. Evînek nû biharê li dilê min şîn dikir. Evîna te bûye payîz li kenara zer dikir. Evînek nû biharê li dilê min şîn dikir. Evîna te bûye payîz li kenara zer dikir. Evîna te roj dikuştin çendî dil parçe dikir. Evînek nû dest belandin dergehê dilên vekir. Evîna te roj dikuştin çendî dil parçe dikir. Evînek nû dest belandin Dergehê dilên vekir Ax dergehê dilên vekir. Zor spas Sefqanê hêja. Sefqan ti carî stranek wilo ser te zehmet heye ez bêjim dengê te tu hemî strana dibêje. Ê walla Şêrîn a gihama ez guhdar bikim ez dibêjim. Tişkî zehmet ez wilo bi rastî ji ber çima Şêrîn tiştê herî zehmet ez yanî min girt ji destpêka min destê xwe avêt tembûrê û stranê stranê Mihemed Arif û Tehsîn Taha û him stranê erebî jî min stranê û stranê yanî min tirkî guhdar kiriye fe strana zehmet bû ê yanî ew erebê deng yanî û zehmet. Tiya hê ew jî min yanî dikaribê min tev dijber kirin stranê meselen Tehsîn Taha te ez hêla malî ava zehmettirîn strana gi bîqayê re bê nifşê em nabê klasîkê herî kevin Xweştirîn stranê jî. Meselen tu bêje stranên ê Şakiro bê Mihemed Arif Cizrawî bê evê evê hanê gi dijber bike ev stranê din li cem me ro dibin yanî tişkî wilo zehmet tune bi rastî. Wê min xwe dengê min yanî wextan bi rove dikir li opera. Em te çavînî nakin a. Yanî ji sebeqa zirav jî tê heye û a qalind jî yanî qerar heye û cewab jî heye. Fe gelkî xwe naheyrim yanî. Belê maşallah maşallah. Hingî ez naxwazim bêm ez merov fedî dikim zanî îcar mecbûr im ez bersiva pirsê te bidim. Dest li dar bidin li dev bidin. Va ge tiştek bi te hat ew te ti ti xetayê te neyê me tu şaş e. Te gelek behsî xwe kir a. Ey deng li dinyê be. Tu gelek strana çêdike, awaza çêdike. Ti car bi te re derbas bûyî te stranek ji bo kesekî çêk û pişt re tu bêjî xwezî me ev stran ji xwe re bibira. Ê wele ez xwe ê min zilo çavên ne du tiştê min de ye. Belê. Tiştê min de ye. Lê tiştên ez ji xwe re çêdikim gelek cara ez didim dosta. Tu nizanî hîn şûna te mayî vala ew stran an bû di kasêta min de bû. Ew ya kêfa Şeyda jî re hat min dayê. A ava vê talî ava Şeyda gotî Gula Kurdistanê bi xwe ew stran ew min çêkiribû. Belê. Yanî bingeha wê min danîbû. Vê carê Şeyda got kêfa min jê re hat ez dixwazim vê carê Stas Ferhad li ser li ser peyvê wê temam bike. Li ser temam kir û hinek guhertin xist awaza wê jî de. Ez şêrîn min dayî geleka û gelek cara jî proje ji bo min stran hinek dost dibêjin me kêfa me jê re hat me hez kir jê fe ez didim wan yanî ne ti mişkila wê tune ye zûro hemî li cem me heye yanî ez karim. Yanî ew ew sînor te derbas kiriye û li cem te nemaye. Bi rastî Yûsif Şerîf bavê Arya ew jî ji tora mertalên pêşmerga ye ev belkî 100 car dişîne daxwaza stranekê dike ez ez jê fêm nakim dibêje Xerabo hewarê ez nizanim ev e stran. Strana xerabo a kevn ve ya xerabo. Ji xerabê xelkê tev dî xerabtir î. Belê. Eger tu vê stranê jî jê re pêşkêş bikî bi rastî belkî 100 carî ji me re şandiye. Em xerabo bêjin. Belê. Çi xwesî me mayî şêrîn ji bo ez ez derbas nekim. Çi xwesî me mayî. Xwedê deh deqe bi mer maye em ê karibin du strana jî hîna bêjin. Belê. Ji xwe xerab û rehmetiyê Ebdirzaqê Ciro ji bajarê Amûdê dibêje û Mihemed Arif wan jî dibêjin bi gelek şêweya tê gotin ez ê ana tev li hevdû kim. Weriyadê lawik xerabê lawik xerabê lawik xerabê lawik xerabê. Qur'ana şêxan û melan bê, tu ji mala Xwedê hatibî, kes kafir serê te xwenda bê. Lawiko dîno ji bêriya hanê heta îro tu bext û baweriya min bi te nabê lo xerabo xerabo. Beselo beselo xerabo teshila dilo. Xerabo di ser mala merca de yê di binya mela merixa çirê ye. Cennet û cehennem milkê Xwedê yê tu goh me di piste pista me lê ye. Zewaca bê dil şevkê tenê jê xweştir e ezabê qebrê yê Lalo xirabo. Xirabo xirabê dinê ye Gula xwe da bi sosinê miya xwe da bi bizinê ye. Te terka min kara xezala kiriyê te dayî duê kevna jinê. Lolo xirabo Beselo beselo xirabê xelkê teshila dilo. Tu çend dengê te çend şêrîn e Sefqan, dengê te çend bi nekhe ye, bi tam e. Sax bi Rebbî şêrîn sax bi. Min bihîstî ji te stranê Şakiro jî ez bêjim te gotiye. Yên zehmettirîn stran te gotine ta niha bi rastî bes li ew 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 stranên zehmet min di nav albûmê te nedîtine dema ku tu albûmekê ji bo xwe hildibijêre. Kêm tu stranê zehmet derbas dike nav, ez nizanim ji ber ku dem wilo divê yan jî bêtir tu xelkê ku li te guhdarî dikin vê yekê ji te dixwazin, nizanim. Şêrîn çawa ez tu bala xwe bidê yanî hunermend kêm karin belkî stranê hene belkî hinek karibin bêjin lê her straneke şîfra ku heye ew şîfra hanê jî ne her hunermend kare bêje. Ema destpêka Nervîn ew Ustaz bê Nervîn nefesa wê tenê yanî Ebdulbasit Ebdulsamed ê lazim e. Dirêj ê lazim e ore bêdeng bi baş bi kar anînê. Ez bêtir ore bêdeng ez dixim nav stranê xwe de meselen em bê strana keçê a herî sihalê yanî ne ê Ustaz bê keçê ev zehmet in şêrîn ji yekî dengbêj re. Berdewam be. Gib îqaê re bêje wilo berdewam li ser îqaê biqeteîn mewal û deng têkevin av dûdê pir zehmet e. Berdewam be. Salan lo kiriye gelek stranê min hene me çê kirine ê zehmet hene willa bes îca qey nizanim hinekî wilo sivik tên xuyanî kirin lê lê bi rastî jî awazê wan bi zehmetî tên gotin. Biceribî rol hinek hunermend hebî ji wan bê ka stranek Sefqan bîj. Belê belê. Ka berdewam be dike çê di bi rastî li kontrolê gelek daxwaza vê stranê kirine. He. Em nizanim derfeta ez ê ez ê stranê ez keçê bêjim wele çilo? Perçak biçûk ji me re bêj ji ber ku dema me bi dawî tê bi rastî. Keçê. Keçê xwe min giran nek zanim tu ji min hez dikê Keçê xwe min giran nek wez zanim tu ji min hez dikê Peyva li te poşmanek di çavê te dixuya dike Wek tu dibêjî min hez bik Ez dîn kirim keçikê xweşikê nazikê Ez bi te re dîn bûm keçikê Wek tu dibêjî min hez bik Ez dîn kirim keçikê xweşikê nazikê Ez bi te re dîn bûm keçikê. Bi te re dîn bûm keçikê. Ger tu çavakê bikê, porê reş xelek bikê û her du lêva sol bikê tew bejnê li hev saz bikê. Eger memo ji gorê re be hevdi laş te hez bikê keçikê xweşikê ez bi te re dîn bûm keçikê. Eger memo ji gorê re be hevdi laş te hez Bikê keçikê xweşikê ez bi te re dîn bûm keçikê bi te re dîn bûm hawarê. Deng li dinyê be gelek spasiya te dikim te dema me gelekî xemiland hêja bû ew çaverêkirina ku xelk li bendî te man bi dema Hewlêrê ta gihişte dema Amûdê. Ji vir heta Amûdê silav û rêz ji bo te û dengê te yê şêrîn û dilê te nî vekirî Sefqanê hêja. Sax bi şêrîn, spas ji bo te, ji bo programa te, hemû kesê ku li ark kar dikin, hemû kesê ku li me temaşe dikirin û li me guhdar dikin niha. Em niha li radyo Rêbaz in Sefqan. Sax be ji xwe radya Rêbaz silavê me ji hemû karmendê we re hene, destê we sax bi ku we bîra me bir, destê we sax bi ku ev dema hanê ji ber veqetan de zanin pirsgirêkek çêbû saetkê paş veket û rêvebiriya wê jî wilo ev yeke Li ber çav derbas kir û para me jî vê sibahanê de hêvîdar im. Înşeallah silavê min ji her çar perçeyê Kurdistanê re hene. Bi hêviya welatekî xweş û geş û azad cihê her kesî tê dihebe bi hemû rengî bi hemû zimana. Şêrîn destê me jî ji temaşevanê û guhdarê we nabû ay dema we jî bi talî bû. Spasiya te jî dikim bi taybet Şêrîn sax be. Belê ez zanim tu gelek mandî bû bi rastî ez jî li ser kursiyê mandî bûm eve demek dirêj ji demjimêr 11 bi dema Hewlêrê ve Niha demjimêr nêzîkî du dibe, nêzîkî çar demjimêran em live in, em li hêviya te bûn, gelekî dema me bi te xweş bû. Em ê bi te re bi dawî bînin li gel strana Ez qurbana wan çava bim. Ez ê jî xatir ji bînerên me bixwazim li ser hêviya xelekeke nû sibe careke din em ê bi we re bin. Gelekî me me jî we çaverê çaverêkirineke dûdirêj we bi me re derbas kir, gelek spasiya we dikim. Li ser hêviya dîtinê bi xatirê we hûn ê bimînin bi ez qurbana wan çava bim li gel Sefqan. Ez qurbana çava bim Ji wan çavê te têr nabim Û ez heyrana çava bim Ji wan çavê te têr nabim Bi çavekî min jî bine û ez xortekî nexerabim Û ez qurbana wan çava Xwe li min qayenek dijî Ew qaya te min dikujî Û xwe li min qayenek dijî Ew qaya te min dikujî Û vê vînê hişt gêjî Kuştiyê her du çava bin Vê hezkirinê hişt gêjî Miriyê her du çava bin Ez qurbana çava bin. Delala dil bi ser. Wê te Ez dîn kirim wê eşqa te û delala min serê te Ez dîn kirim wê eşqa te û şerbeta her dilê bê te Çi qava xwin jê têr nabe Şerbeta her du dêmê te Çi qava xwin jê têr nabe Ez qurbana wan çavan im.